Yanî yek hatiye xiyanet kiriye li vê mesela serxwebûna Kurdistanê. Ji bo wî got vê cevêna bidê ber rûyê xwe referandûm gaveke şaş bû, me şaş kir, me û ne rast e. Referandûm ser ket. Yanî kî çi dibêje bere bêje. Rast e şer çêbû, rast e me ziyanek canî û ew da wese na heke tu bibî vê li gor tiştê me xwestî ji bo serxwebûna Kurdistanê ne tiştek e. Yanî esas referandûm bi tenê rapirsiyek bû ji milet ka tu serxwebûnê dixwazê yan tu naxwazê. Heta tu bigihê serxwebûnê hê gav ne gelekî mueqetir lazim in. Wê wê xiyanetê ji bo ku weke bidê ber rûyê xwe û karibê rêkê jê re bînê kirist wê referandûm ji bedila ku bêjê min çi xirabî kiriye bi referandûm. Referandûm bi ser ket. Referandûm bi rastî weka Kertekê weke tapokê ye destê miletê Kurd e heta roja qiyametê. Û evna kengî ma bê wê ê pêşiya me wê ji me re serketina referandum çi ye? Serketina wê na referandum çêbû, xelk çû dengdanê û di dengdanê de xelkê got herê. Ji pê de çi dî heye tu bêje wela referandum şikestiye yan neşikestiye. Vêca ew axaftina ku hate kirin ji bo Tarîkirina xiyanetê bû ne tiştekî dî be. Yanî ji bo wî xatirê wê xiyanetê xelk pê mijûl nebe, mijûl bibe ha sûcê referandûmê.